Beriyer tiştî ji bo temaşavan hunerga 24 Silav rêzê xwe dibêjim. Bi rastî jî wek hûn jî dizanin li Parîsê ev sala 2013 da nehê çile qetliyamek pêk hate. Vê qetliyamê da sê jinên Kurd, jinên tekoşer hatine qetilkirin. O ev bûyer ser wê bûyerê da jî 10 sal derbas bû hê jî kesên ku kiriye kesên ku bi destê wan ev qetliyam pêk hatiye hê jî nediyar e û hê jî mehkemê wî berdewam in ji ber vê yekê jî demekin de em dixwazin sedemên vê qetliyamê werin diyar kirin kesên ku pêçiya wan di vê qetliyamê da hebû werine diyar kirin banga me ji milletê me di van rojan da rojên gelek giring de em derbas dibin li rûmetên xwe li şehîdên xwe xwedê derkevin û di vê yekê de piştgiriyê bikin. Wek ku tê zanin di vê salvegerê da jî sala 2022 da sê havalê dinê jî hatine qetilkirin. Mîr Perwer Evîngoyî Xalê Ebdirehman jî li vê derê hatine qetilkirin. Ew bûyer jî bi destekê hatiye kirinê hê nediyar e. Kesek tenê hatiye girtin 72 sal emrê wî ye. Ew jî leşkerekî kevne li ser wan yeka xebatê xwe kiriye. Lê tenê hedefa wan Kurd bûne em dixwazin di demekin da jî kesên ku qetliyama Sara Rojbîn Ronayî pêk anî kesên ku qetliyama Evîngoyî Mîr Perwer û Xalê Ebdirehman pêk anî demek nêz da diyar bibe û edalet ciyê xwe bibîne. Em benda wê yekê ne banga me jî li dewleta Fransa ji demekin da evan bûyera zelal bike. Hunerge 24